Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî em mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Yesîha kirî yê girêdayî bajarê Tirbespiyê. Em bi hev re derbas bin nava gund, em bibînin çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demeke xweş bi me re derbas bikin, li gel me bin. Sibata bi xêr ya. Serçavaya dê helo serim bi xêr hatin welat sax bûn bi xêr hatin bi xwedê elhamdulillah şükür ji xwedê sax bû. Ya dê navê te bi xêr? Navê min Celîla ye. Celîla çawa tu baş Xwedê elhamdulillah keça Emrê te çi qes heye? Xwedê emrê min ez ketime 55 de keça. 55. Zarokê te çi qes in? Bi xwedê elhamdulillah sê kurik in û çar keçik in heft in. Tu ji berê dil vî gundî yî? Ez berê ve li gund im jî û min li gund mêr jî kiriye. Ne? Erê bi xwedê. Tu li vî gundî çêbû li vir jî? A li vir mêr im jî. Ya ehla û sehla ser çava. Em bîn tu kar dikî. Bi xwedê got çawa me devê dirî hewşika me piçikî lewitî me jî me got mî malê. Ne? Hûn sibê heta êvarê hûn ji sibehê diradibin li gunda hûn çilo jiyana xwe diqedînin hûn çi karî dikî? Bi xwedê em dirabin mêşiya xwe sibehê dikin. Em ê çi nanê xwe yên me taştiya zaroka çêkin. Tê nanê me baş firnê ne mam tenûra wa çêdikin. Em za taştiya zarokê xwe çêkin ê çê medresê ê çê camia xwe zilamê min çê dewamî û êdî min çine bi sewalê xwe ve û mala xwe ve. Heywanê te jî hene? Erê bi xwedê heywanên min jî hene keça. Heywanên mirîşk in. A mirîşk in elok in erê bi xwedê keça. Xweş e sibê heta êvarê dibînim gund xweş e hewa safî. Bi xwedê maşallah min qerqêroka ku min çe ser textora em têne min nexweş dikevin beled. Hemû diwe û toz e û na wela hevdar xweştir e keça. Xweştir e ne? Xaniyê me dîsa çemento bi binê wanakê û xweş in û Erê bi Xwedê keçe. Erê. Erê wala. Ê wekî dê hûn çi karî dikên ana wilo çileyî wek havînî kar tune Na bi Xwedê kar kêmtir e keçe. Em tu bikêne kê havîna kar bêhtir heye toz e sewal çê çolê sewal divegerê ke hewşê we helat û rêş bikin. Lê bes wekî dîtirê na şixul kêm in hez çilê. Ana hûn pez jî nadoşin. Bi Xwedê çendek hene na hê ne wexte çendek zane lê hê ne wextê we ye. Hûn mastê xwe ji. A mastê xwe ji wa dixwin lê hê ne wextê we ye. Erê bi Xwedê ne wextê panîr û çêkirina Wextê dibê wextê panîr em panîrê xwe çê dikin û em tê ji malê re em dihlênê me firotinê ne em ji mala xwe re dihlênê. Erê erê yanî zêde tune yî. Na zêde ne me ji bo a li gor devê zarokê me ji bo zarokê xwe em xwedî dikin. Qîz û xort li malê mane? Erê elhemdulillah du keçike em hene û hê sê xort em hene. Ew du keçike em bi mêrnek li Beyandûrê wek jî bûka mala emê xwe ye. Erê bi Xwedê keçe. Ya ehla û sehla. Allah yselmêk yadî. Xwedê emrê we dirêj kê ser çavê me Ser çavam gelekî kêf xweş bûn. Em îro bûn mêvanê gundê we, mêvanê mala we. Em jî hatina we kêf xweş bûn. Me dî hûn çilo jiyana we hûn diqedînin sibê heta êvarê. Hûn û cîran çilo in hûn piştî karê xwe xelas kin hûn li hev rûdinên ekî. Erê xwedê em li hev dirûnin em çil qehwekê li cem hev vexwin yekî got nexweş bê em çin ser kî dinê yekî xwe emeliyat kibê em nexweş bikevin têne cem me erê wele hêr Hûn bi hev re kar jî dikin. A adetê me berê hê Karek hene. we hebe hûn. Xwedê musaede heye tu bikê nekê wextê destê me nikarim karkê bikim cîranan tên ve ez herime pê ve ev gilkî xweş e li cem me Erê ji ber wilo jiyana gunda xweş e hîn wilo komînalî bi hev re kar dikin bi hev re. Ala tûl şalgê me mere bû me kaya xelkê dikişand. Yeka ku zarokê wa hindik ba yeka ku nû komê kaya wa gelek ma me çû dikişand me ji war dixiste xaniya de. Erê bi Xwedê law. Edetê gunda gilkî xweş in bi rastî. Ne? Erê wala. Jiyana gunda xweştir e ji a Gilkî gilkî xweş e erê. Ya bajara her kî di mala xwe de ne heş kesî nînin. Ê me ne elhemdullah xweş e em çem ser hev de û tên em derdikevin. Ê de baş ya dê tu mînit kêf û xweşî bû. Sax bê keça em ser çavê em hatin. Em jî spasiya we dikin hatina we ser çavê em ser serê em keça em hele û sehla ya dê. Merheba ji te re ya dî. Ehlên ser çavê min gelkî bi xejûr heta bin. Weş saxiya canê we elhemdulillah hema wer Siheta te çawa ye? Elhemdulillah saxiya birayê te û zarokê te elhemdulillah keça min baş in elhemdulillah. Navê te bi xêr ya dî? Şemsa. Şemsa ser çava ya dî Şemsa. Rehmel dî bavê te. Yadê te ez min dît rûniştî tu haziriya firavînê dikî tu çi dikî? Erê wele haziriya firavînê keça. Îca tu ji war xwe dira dide. Erê ji war ez jî diçim ji war re hazir dikim. Min nikarim şixul bikim rûniştî heme tiştê rûniştî. Yadê bes berê te kar dikir qala karê xwe yê berê ji me re bike. Xwedê keça me kar dikir. Em betilîn dikerixîn. Xwedê cem em ser xwarinê nedûr keça em nanî me da dem me de bûm. Yekê zekê jî nanî Xwedê me dikire dawa xwe de. Erê. Erê zarok bûn. Xitiyar bûn. Çend zarokê te ne yadê? 12 in. Xwedê wa ji te re bihêlin Rebî. Rehme li dê û bavê te keça me. Îca te zarok xwedî dikir û te karê çolê dikir û tu di nav malê de bû. Ez di nav malê de bûm kes nebû ez bûm. Dîkê min hebû xitiyar bû. Zarokî nebû. Bê jin bû. Te dî jina min bû bavê we zarowa bû. Jina min bû emê min çûbû rehmetê ez hatim nesekinî bû. Jina min xitiyar bû. Heft sala li erdê ma. Erê wele. Şelel bû Direlî. Ez bûm wele. Bavê ana çû şixul şam bû, himis bû. Şixulê malî ê malê cenan bû. Pembû ew bû. Xwedê şixulê malî bû keça. Ma zê çikim şixulê malî bû. Tiyê min hebû çû ber çend sewarka me hebûn me xwedî dikirin. Erê wele. Koma ku firet bû wele min nedileheqîn law. Feqîriya dinyayê bû hingî. Sekin nebû law. Erê wele. Te sibehê di radibû karê xwe dikir, zarokê xwe, heywanê xwe te. Erê xwedî law weke bê zarok bûn, sewal bû, nan bû. Sibeha min ji xew direm me hevîr kin pêşî. Me digot berî firavînê min nan çêkir. Te sibehê hevîr dikir wele bi şev? Na, sibeha min li min şikim hevîr dikir. Erê bi xwedê tenûrka min di hewşê de bû. Carna sê tenûr bûn, carna çar tenûr, carna do bûn der bûn. Kufletê te pir bû, te sê çar tenûr çê zarok bûn, ma weke dibê kuflet bû, 12 zarok bûn. Rehmet dê bavê te, bavê wa bû, pîrka wa bû, amê wa bû. Şixulê berî hebû keça, hebû. Te karîbû te heywan û zarok û te giş. Xwedê te me min dimeşe. Jêhatî bû. Ê me mêçikin mecbûrî bû keça. Em jêhatî ne jêhatî mecbûrî bû. Ma mêçikin law. Xwedê emrê te dirêj bike. Rehme li dê û bavê we. Xwedê îmanê bidê we law. Xwedê we biwefqînî û me tiseyê em jî teba keça. Elhemdûllah. Te karê çolê çi dikir? Karê çolê pala nîskan bi tapanê çinî. Tapanê? Erê wallah. Tapanê min çinî keça. Çolê me gih bi dasika me çinî. Em çûne eşêfa nîska me eşêfa nîska dikir. Me navê çiya tepik bûn, bêrî bû. Darkê pembû bûn me çolê tanîn. Ê berê soba ê tepika bû. A ê tepikan wê dema dark tanîn heta me soba tedî me nan pê çêdikir. Tenûr nan bû. A navê çiya me dikira sobê de me xwarina xwe ser çêdikir. Wilo bû hingî ne weke niha bû. Xwarina xwe jî we ser tifkê çêdikir. A ser tifkê bû welle. Welle hingî welle ez hatim sê em çar nefs bûn xwedî min ser tifkê çêdikir. Piştî bûna zarokî hûr û ewna vê talîya xaz derketin êdî. Dîsa me ser soba tepka çêdikir. Erê me digot ser tifkê çêkin dîsa erdû xisare heym sobê dermê ser sobê çêkin. Hingî wilo bû keça. Erê welle. Ê de baş yadê tu jî ji vî gundî bû? Ne ez Sihil im. Tu ji Sihil tu li vê de zewicî. Ah. Sihil ba mala bavê min Sihil e. Mala bavê te ji Sihil e? Ha Necmedîn Ebû bû Azad ew birayê min e. Ehla sehla serçava. Ê de baş yadê seheta te xweş. Xwedê qeweta te li te ragire. Xwedê îmanî bidê we keça. Saet xweş ye. Xwe te lew me tê siîb hefzîn em jî teba keçin. Xwedê ya xêrê bike vê sibha xêrê lew. Erê wallah. Sibata bi xêr yad. Ehla û sehla ser çawa. Çawa yî? Elhemdulillah saxiya te. Yadê navê te bi xêr? Navê min Şêxa Nayif Elî. Şêxa Nayif Elî ehla û sehlen yadê ser çava. Yadê emrê te çi qeys e? 60 sal e. Tu ji vî gundî yî yadê? Na wele ne ji vî gundî me. Berê li Qamişlo bûm ez hatime vir. Tu li vê de zewicî? Erê li vir zewicî. Zarokê te çi qeys e? Neh zarokê min. Xwedê waş te bihêle. Yadê tê ana wilo te xwe xemilandî îro xemla bûkanî tê qala Bûkaniya xwe bike, wexta hatin te xwestin, emrê te çi qeyse bû, wê çaxê te zanîbû bigota erê, na, yanî raya te bû. Dilê te bû, daweta te çilo çêkirin, hinna te çêkirin, xweş bû daweta te. Bi Xwedê ez û bavê ana zarokê xaltikê hev in û te dî wilo çûn û hatina me bi ser hev de hebû, bê mehne me hij hev kir, hijikê hijê kirin. Arê wela. A em du sala man û Xwedê rizq kir ez xwestim. Piştî ez xwestim te dî êdî daweta min çêkir. Daweta min çêkirin hêdî ji înê heta bi înê li dahol û zirnê dan û kemançê. Heftîkê daweta te xistin. Hiqa hiştet kir mehna te. Erê wela sibeha wî feslek reqs lêxin heta nêzîkî nîro û piştî esra jî ber êvarî heta derengî şevê wî feslek reqs lêxin dahol û zirnê. Cawil û alem jî hazir bûn dihatin. Gundî û xeyrî gundiya û ahelî. Dîlan digirtin û. Tev da. Heftîkê. Heftîkê sax. A piştî heftîkê te dî roja bê wela îro hine ya. Hêdî berxek anîn û cem mala bavê min te dî gurandin û xwarina xwe xwarin û hina xwe çêkirin û destê me hine kirin bê mehna. Bes hinga ne weke niha ino zava û bûk di rex hev de bûn. Zava li mal dima û ehlê zavê dihatina cem mala bavê bûkî. Ah vêca êdî ez guhestim. Ez guhestim zi anîm bê mehne sê çar taksî bûn. Em bê dora va gunda zîvirandin em anîn. Piştî me anîn zava çû serê bên û ev şerbik bê çiye tişi pera û şekir kirin û serê bên avête erdê û ez halo te dî ehl dora me. Bes nigê te avête erdê. Bes kiras xuftan û serûka kesk. Serûk kesk çima ye? Wilo adetê me wilo bûn hinga. Serûk kesk bû. Erê. Kiras û xeftan bû? Aa, kiras xeftan bes ew eprî û ebayê reş. Ebe jî hebû berê. Aa, ebe jî hebû. Eba jî. Ê de baş e înşeallah heyata te heta ana wilo kêf û xweşî be. Wî êne wir vêca rabû dîsa roja ser sibihiyê dîsa sewal gurandin xwarin ji xelkê re çêkirin. Roja dawetê jî xwarin çêkirin. Roja dawetê jî û roja hinê. Hinê jî û ser sebihiyê jî. A. Her du cara xwarin çêkir. Belê xêr pir bû ji lo min. Erê. Ana kes nema ewlo dike. Na bi Xwedê kes nema ewlo dike. Ê de baş yadê siheta te xweş. Ya te xweştir. Em gelekî kêf xweş bûn me te dî. Sax bî rehmet lê û bavê te. Siheta we xweş. Ehlen û sehlen. Siba te bixêr. Wey hela gelkî bixêr Çawa û baş im tu sax bî. Siheta te çilo tu baş î? Wellahî baş im hemdullah. Em weke dibê seqet in lê em baş in. Navê te bixêr? Navê min Xedîce. Xedîce. Xedîce emrê te çi qês e? Emrê min dor 67 sala heşt sala jî heye. Emir dirêj be. Zarokê te çend in? Bi Xwedê zarokê min çar kurik in çar keçik in. Çar kurik û tu keçika vî gundî tu li vî gundî Ez li vî zewicî? gundî û kuramê xwe kiriye û ez li vî gundî me. Emrê we dirêj be Emrê te jî înşallah. dirêj be. Yadê hûn li gunda çawa jiyana xwe derbas dikin? Sibê heta êvarê hûn çi kar dikin? Hûn Xwedê çi. em çi kar dikin? Em şixulkê mala xwe dikin û êm mirîşka xwedî dikin û em şixulê mala xwarinê çêdikin, zarokê me diçine şixul ji xwe re û tên xwarina we em cahiz dikin û em didine we. Yadê îca tu dibê jiyana gunda xweş e, sibê heta êvarê hûn. Xwedê xweş e, em hij hevdû dikîn, gundê me qenc e, em hemû ke xwe û bira ne û em tev de alîkariya hevdû dikin, bi dawetekê bê, bi ezîmekê bê, bi nexweşîkê bê em diçine cem hevdû. Dilê kesî ji kesî namênê û elhemdulillah em tev de pev re mirtah in. Piştî hûn karê xwe dikin, şixulê xwe dikin, îca hûn dirin cem cîrana, hûn li hev rûdinên, serdanik bê, tiştek bê. Serdan bê, nexweşî bê, em çin qehwe ha, qehweyê divexwên em a dirûnên, em heneka ji xwe re dikin, heta dibê êvar her kes kî em çine malê xwe. Sibehê dihûn Na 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 karî dikin kar karê we. Karê me. Heywanê te hene? Na mirîşkin û sê çar elokin. Pez tune? Na welleh pezê me nîne. Û em ji xwe re diwenisin hal û em tev de bi hev re bi xweşî em derbas dikin. Xweş e. Elhamdulillah. Jiyan li gunda xweştir Gund xweş ji bajara xweştir e. Bajar weke got hepsa de ne. Lê li vê dirê çol e. Em ê halo derkevin çol e, em ê halo derkevin mala cîranê me, em ê silav kine wan, em ê çin mala cîranê dî silav kine wan, em tev de lev dirûnin. Em xeyeke xitiyar hebê, nexweş bê em timam lê digihine hevdu, em dê ka behsa berê ji me re bike, em li tev de lev dirûnin. Em heneka ji xwe re dikin heta em azim her kes kî mê çine malê xwe. Û berê we çi dika behsa berê bik tu dê ê ixtiyar behsa berê dikirin. Ê berê berê Tu jî ekîd li cem te heyî tiştê berê. Erê cem he berê me çi bû. Heta vir em di rîxa de bûn û me tepik çê dikirin û me sewal xwedî dikir û me penîr çê dikir û me diteebîn heta dibû êver kiresê me dibir pişta me de bûn bazîn Ceng bû. Nanê ciha dibû navê nanê me şipê bû. Heta me zarokê xwe şîr dam çûne pûş. Heta ku me didanî me digot me herine qirşika. Heta me qirşik danîn em dihatin ku zarokê me wî fetisî ne ji girî. Aha ev bû şixulê me yê berê heta êvara em bazdanê bû. Ê bes xweş bû ha hûn Xweş bû ha elhemdulillah bi Xwedê ji îro xweştir bû. Yanî em wilo jî mirtah bûn, mebsût bûn, dihatin malê me şixulkê xwe dîsa şixulê mal dikir û pev re mebsût bûn elhemdulillah. Dîsa jî hûn li gunda xweştir ê yanî. Ha elhemdulillah. Hepkî sehalî ketiye wek berê hûn kar nakin bes dîsa li gunda jiyana we xweş ê. Îxtiyar ne me kara dikin. Em rûniştine bûkê me bên, keçikê me bên yanî ew sixre mixra dikin û parîk nan deyne ber me em dixwin tev de me re bin mêjê xwe kin. Û em her keskî em ê weke dibê xwe paldin. Nema wek berê kar hat ki. Ebeden kar tiştek ji te nayê xwestin an. Xwedê kar min berê kiriye heta ez biltinî me. Heta ku nem ji wî karî min şeş feqerat beriya de heyve emelî kirine. Ez çûme Şamê Xwedê wekî şeş feqeratê min he emelî kirîne ez zor dimeşim Xwedê te bistirênî. Û elhamdulillah hin hakî wî ez qedênim pê dimeşim lê welleh ez te'ba berê bû dime vederkin. Ez dibînim dayikê bi emir mezin li hema hene ji bo çi xwe dideqandin? Xwedê dayikê mezin jî berê li xwe dikirin me jî çavla kir me jî xwe deqa. Ji bo çi? Ji bo xweşik Me got ji bo em xweşik bibin. Îca hûn wilo xweşik dibûn. Ez ku zanim qey wê nizanim. Destê te jî hene berê li destê xwe dikirin, nigê xwe dikirin. Piçik li destê xwe kir derzî bûn destê şeha. We çilo çê dikir? Derzî me şîrê evê got keçik anî bana. Me çû qurtek şîrê wê di pisînga xwe dûhte qedehê û tenya sobê me tevlû dikir û bi derziya me left xist left xist û bi derziya hema xwe dideqa. Û ca reş û şîn dibûn diman de. Nema jê çî. Nema hewlê wilo mênî heta em bimirin. Îca berê tu gelekî xweşik bû ekîd xana hekî. Erê melûma me emir erê dora xwe dilîze. Erê bravo berê wela Gom diçûne daweta vê cem berê ew çila bi me dane ber çavê xwe me çîçek dikirine ber serê xwe zêrê me heta vir bûn digo hemû çikil me difericîn wextê em diketina dawetê me dihejand. Erê wela. Govenda dîlana kurdî we dikir. Carê xwe ez xorta digotin digo li binê qundirayê bigerin bê rîsol tê nîne em hemû betilandin. Erê wela. Lo jêhatî bû. Erê wela jêhatî bû. Te govend digerand. Govend digerand. Ê de baş yadê saeta te xweş. Ya te xweş têr ser çavê me hatin û ehle û sehla. Em gelekî kêfxweş bûn îro me te dîn. Bûn mêvanê te. Ser çavê me hatin bo timama va û teswîra we va û ji wir heta vê dirê. Sax bire. Û saeta we xweş. Belê temaşevanê me, niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demeke xweş bi me re derbas kir, heta xelekeke nû hûn bimînin di xêr û xweşî dê, niha jî bi xatirê we.